Evar başta başvanın heja ve bültena evari Ahmet Nuçe en behavrane peşi sernavin çen Nuçe'nin meyin giring le Ahmet'i doza kırkirna siyasi de siyaset vanin dil dadgeh protesto kir l'istanbolu ji doza rojnama vanin kurd hebu iro qeydiya denge Ömer Güney kuvveke bersuce komkujiya Paris'i de girtigeh eder le interneti hadberat kirin Feyka'ya da huyaniyek da ugot ev denge Ömer Güney'e. Çeteyin da işi li Belçika'ya serbest digerin. Ban Ki Moon diçe başure Kurdistan'ı. Böyle bülten ama edes bitke. Tamaşavan heja la Ahmet'e iro doza sereke a kırkırna siyasi hebu de Runuştuna doze de siyasetvanin dil dadgeha Türk jiber taraf giriya ve protesto kir u xwest dadgeh buguhare endamên dadgehê buguharin lê belê dadgehê daxwaza wana radkir. Rûniştina şestemîn li şeşemîn dadgeha cezayê giran a Ahmedê pêk hat. Di dozê de 95 ciwan girtî 105 siyasetvan û hilbijartiyên kurd têne darizandin. Siyasetvan Hasan Hüseyin Erdem sernavê hemû girtiyan axfî û balkişan ser helwesta siyasî ya dadgehê. Heyeta dadgehê müdaxale axaftina Erdem kir û mikrofon girt. Li ser vê yekê parêzera nerazîbûn nîşanda hemû girtî û mêvan jî rabûn serpiyan û bi terkkirina salonê helwesta dadgehê protesto kirin. Siyasetvanên girtî anîn ziman ku heyeta dadgehê bê alîgiriya xwe winda kiriye û daxwaza guhartina heyetê kirin. Lê belê heyeta dadgehê ev daxwaz red kir. Hevserokê BDP Gültan Kışanak û parlamenterên BDP yên hatî bardan jî doz şopandin. Kışanak dema navberê ji bo dozê hate dayîn axfî û got dadgerî ve guhariya organizasyoneke siyasî û bûye lîstokeke hin hêzên desthilatdar. Kışanak got hevalên me diyar kirin ku ew êdî vê dadgehkirinê qebûl nakin û tevlî rûniştinên dozê nabin. Tep ayın dadgaha Türk bir yara xoya navberi ve eşkerebke. L'Istanbul'e ji doza li hemberi rojnamevanin Kurd hebu li runiştina dadgaha Silivriye parezeran daxwaza berdana rojnamevanin girti kirin li beri daxwaza wan hatrat kirin. Hevserokê BDP Selahattin Demirtaş û parlamenterê Colemergî Adil Zozanî jî tevlî rûniştina doza rojnamevanan bûn. Parêzer Ercan Kanar di rûniştina dozê de axfî û xwest rojnamevan bên bardan û dadgehkirin were rawestandin. Dadgehê jî ev biryar red kir û diyar kir ku ew ê daxwaza berdana rojnamevanan hevdê çile binirxînin û biryarekê bidin. Parêzer Sînan Zincîr jî beşa rûniştinê ya piştî nîvro de axfî û got Em ê daxwaza redkirina dadgeran daxwaza redkirina dadgehan bikin û dosyaya pêwîst sibê pêşkêşî dadgehê bikin. Heyeta dadgehê daxwaza redkirina dadger bi bihaneya qanûn nergorî vê yekeyê red kir û dos taloqî sibê kir. Ji bo berdana rojnamevanên girtî nivîskar û komek nivîskar û rojnamevanên Tirk jî ketin nava Hewldanê û ji bo vê yekê kampanyayek dan dest pê kirin. Tevî Aslı Aydın Taşbaş, Aydın Engin, Ahmet Hakan, Hasan Cemal, Hüseyin Aykol, Muratan Mungar, Ragıp Duran, Yıldırım Türker, Gelek Rojnamevan û nivîskar pêşengiya kampanyayê dikin. Komiteya kampanyaya ji bo azadiya rojnamevanan, Di çerçeveya kampanyayı da ilan da rojnameyin veki özgür gündem, radikal, evrensel u bir günü. Rojnamevan u nivîskaran bi kampanyayı duxwazin rojnamevanên kurd bên bardan u dawil zextên li ser çapemeniye were anîn. Nobeta azadiya ji bo rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan li Strasbourgê devam dike ve heftiye nobeta azadiye ji aliyê koma ku ji Bernê hatibû hat devgirtin. Çalakiya nobeta ji bo azadiya Öcalan ya li ber Konseya Avrupa'yı 568 roj payxweştin.
Nunerin meclise gel a bajare berne ve haftiye nöbete jibu azadiya Öcalan devrgird. Koma jipenç kesi jiberne ve hatta roja yekşeme çalakiya nöbede bidominin. Çalakiyerin çalakiya nöbede banga tevlibuna çalakiye lisaziyen Kurd u Kurdistaniyen Avrupa'ya kirin. Tamaşvan heja konferansa Cenev do nezik dibe Kurdistaniyen Bakure valet jij bu ku Kurd wek yek şant tevli konferansı bibin ket nava heldanan. Bidaxaza Rojavay Kurdistani ji bi statuya xoya siyasi tevli civine bibe 15 çilel wane 18 çilel Ahmed Istanbul'e 19 çilel jil navçeya dilok islahiyeye miting ten darxistin. Kongreya Civaka Demokratik Kece'de bir dahuyaniye kendiliski banga tevlibuna miting ekir. Dahuyaniye kece DDT gotin ev piştgiriye dedin ku Rojava'yı Kurdistan evveke Aliye Seyemin tevli civina Cenev didobibe. Dahuyaniye de her vaha tedes nişan kirin ku Kurd Lozan'a din kabul nakin. Udve Kurd bir reveberi u nasnamaya xe tevli ve civine bibin. Fazlı çileji luane mitinge keye. Komiteye amade kar iro derbari mijar edel avahiya BDP civin ekildar kız. Ju komiteye amade kar seroki tüyad der Ahmet Aygün banga tevlibuna mitinge kir. Amade kariyen mitinge kuve peyameke girin gibi dinraya giştiya nabne teveyi devam dikin. Dve navbere de qada navneteweyi ji civinin ji bo amade kirna Cenev dido devam dikin. Kerry has been meeting with his Russian counterpart Sergey Lavrov in Geneva. They've both been working hard to find وزیر کار درو ی امریکای جان کری وزیر کار درو ی روسیای سرگئی لاوروف اونونر تایبت ی نتوی یک بوی اخدر ال ابراهیمی دربار مجار دل پاریس لهف کومبون الیام پاش جیوینه که چاپمنی یل دارخست وزیر امریکی کری دیار کیر کوان لسر گوهرتنان دیلان لهن هرمن آگیربست و الیکاریا انسانی نقاش کرنه Kerry got eger rejima Esad kabul bike komin muhalif jibo agirbeste amadene. Vezir Rus Lavrov jigot militanin biyani dikin Suri şer dikin konferans le her qade da xwaza xwayatine zaman le Cenevê jibo na çar rojan çalaki u xepêşandan tener darxist. Li bajar Swissre Cenevê bi pêşengiya Meclisa Gel a Swissre li ber avahiya netewên yekbûyî îro konê çalakiyê hat vedan. Çalakiya bi şiara Sûriyeke demokratîk û Kurdistaneke xweser pêktî. Daxwaza gelê Kurd ew e ku ew jî bi yek heyetê tevlî konferansa Cenev dido bibe. Kurd dixwazin statuya Rojava bi awayekî fermî bê venas kirin. Çalakî wê Çar rojan di navbera saet 10 û 18 de bêl derxistin. Îro derbarê mijarê de bi sedan belavokên bi îngilîzî û fransî hatin belav kirin. Çalakvan wê dosyayên têkildarî daxwazên xwe pêşkeşî nûnerên netewên yekbûyî bikin. Bi heman armancê li bajarê Almanyayê Stuttgartê jî wê çalakiyek werel derxistin. Li Stuttgartê roja çarşemê saet 15 de li ber sefareta Fransayê wê miting werel derxistin. Devleta Türk tevi hemû çalakî û nerazîbûnan jî dawî li lêkirina dîwarê şermê ênavbera Rojava û Bakurê Kurdistanê nayne vê carê jî Afrîniyan bi çalakiyekê nerazîbûna xwe ya li dijî dîwarê şermê nîşanda. Devleta Türk tevi hemû nerazîbûnan li sînorê Rojava û Bakur çêkirina dîwarên şermê didomîne. Dîwarê dawî jî li herêma sînor ya Afrînê tê lêkirin. Afrînî li hemberî dîwarê şermî heta sînor meşiyan û nerazîbûna xwe anîziman.
Kebabe, rumbe, amharan, amwaran, bislomatabe, ishtaran be, mobini madu chebebe, tashlebe dare bohoya, mani chundan otan habe, Tamaşvan heje yek je fermandarin damezriner en yekine imparastına gel xabat derik le bajare kamişlo be merasime ki hatab birani. Le bajare kamişlo jibo biranina yek je damezrenerin yepegi xabat derik merasimek pekat. Merasim jaliye rekhistinin tevgera cuan en şoraşger u tevgera jinin cuan en şoraşger vel navenda çandu hüneri ya Mehmet Şeyhu hat organize kirin. Endami tevgera cuan en şoraşger Harun Kamişlu de merasimi de akfi u tekoşina xabat derik ajbo azadiya gele kurd ve got. Kamiş u berkodana yepegi tinin zaman bedavi bu. Yek je damezrinerin yepegi xabat derik Çarde çile 2012'dan li Kamişloj aliye hin derdorin tari yen Kurd ve hatbu qada de bu. Duh bişev jî derbare mijare de qaydiye ke deng apır balkeş ketser interneti. Qaydiye dengi ku te gotin ye Ömer Güne ye zedetri deh dakaya li ser... Li Parisi hatmon qatil kiren u kese binavi Ömer Güney bu gumana ku kujere hatbu girtin. Doh bişev qeyde ki deng eku teyi da kriniye güneye ket malperini internete. De qeyda deng de Ömer Güney plana suikaste ya kuye li Paris'e pek baniya sin de besedama hem persan. De destpeka nevisa videoye de kese ku iddia deke o xizmeki güneye u güney bixwe ev qeydaya wî u jere gotiye eger tiştek beserê min ve qeyde eşkere bike. U de serî de te gotin ku ez xizme güney ye ku li Paris'e sê jinên kurd kuştin. Bi taybetî tê dest nîşan kirin ku plana komkujî kuy ev komkujî pêkaniye. Lê belê kesê ku di qeyda deng de îddia dike ku xizmê Güneyê dibêje, Ömer Güney komkujî pêkanî. Di qeyda deng de xala balkêş ew e ku armanca esasî kuştina sakîne cansiz e. Û eşkereye ku ev hevok paşê li qeydê hatiye meclîsa ciwanana Parîsê Halil İbrahim Gündoğdu di nava civakê de wekî Abraham tê binav kirin. Û nayê zanîn ka kê ev qeyda deng weşand. Arman çiye u çima divê pêvajoyê de weşandin ev hemû hêjayî pirsêne. Bele temaşvanî hêja nûçeya li ser mijarê ev bû em ê beşeke mezin a wergera vê qeydiya kir ku ji roja komkujiyê heta niha gelê kurd û dostên wan ji bo komkujî were eşkere kirin li qadane. Feyka derbare qeyda deng ekute idakirin Ömer Güney'e got mel qeyda deng godari kir u deng ye Ömer Güney'e. Federasyonu diyar kir kuvan qeyda deng bi avaya ki lezgin gihandiye parezeran u karu barin pe. Gişti kir ku hatta iro çava jbo komkuji roni bibe behestiyari tevgerek çe bu jinaha u peveji ev yek ve vaha bidome. Kürkçü dicivine de akfi u eşkere kir ku namzetin wan şaradariya Ankara parlamenteri beri YSP Salman Kaya'ya. Kürkçü her vahades nişan kir ku ve Kaya li dici se namzetin MHP teke ve helbijartına. Kürkçü her vahacarek edin anizman ku namzeti wan İstanbul'e sırrı süreya öndere. Xebatin BDP jiyenci bu helbijartına berdevamın. Li navçeya Mûşe Kopê namzeta şaredariyê Figen Yaşar çû serdana esnafên li herêma pîşesaziyê. Li bajarokê Rihayê Karaköprü navçeyên wanê Artemêtan û İpek Yolu'yu jî civînên gel hatin darxistin. Û li wir di nava komên Daişê de şer kirine jivan kesên çûne herî hindik 20 kes hatine kuştin lê belê
gelek juan jî piştî ku awayekî eskerî hatine perwerdekirin cara kadin vegeriyane Belçikayê. Wezîrê karê derve yê Belçîkayê Didier Reynders li ser mijarê ji TV û radyoya kir. Daişê rêxistineke cihadî ya girêdayî El Qaîdeyê. Welatiyên me yên di nava vê rêxistinê de cî girtine gelek ji wan vegeriyane Belçîkayê û hin ji wan li Tirkiyê hatine girtin. Şefê diplomasiya Belçîkayê tirs û fikarên xwe yên ji hebûna van kesên vegeriyane jî anî ziman Yejaye çalakiyen li dijî komkujiya Parîsê silav kirin. Endamê koordinasyona Yejaye Leyla Agirî derbarê çalakiyen li dijî komkujiya Parîsê ji anefera axfî. Agirî balkişan ser jiyana her sê jinên Kurd û got têkoşîna hevala Sara ji bo tevahiya jinên cîhanê bû perspektîva azadiyê. Agirî li ser abîdeya ji bo Leyla Şaylemez li Mersînê hatiye çêkirin jî got ev bersiveke rasttirîne a lehemberî kujeran. Agirî dilsoziya xwe ya bi her sê jinê jinan re anî ziman û soza berdewamiya têkoşîna hesabpirsînê jî da. Mund ve serdana xwede li gel serokwezîrê Iraqê Nûrî Malikî, serokê parlamentoya Iraqê Usama Nucefî û cîgirê serokkomarê Iraqê Xizyer Xuzayî hevdîtin pêkanîn. Hat ragandin ku sibe jî sekreterê giştî yê Netewên Yekbûyî Ban Ki-moon wê biçe Hewlêrê. Mund van ku Rêveberiya Başûrê Kurdistanê petrolê difroşe Tirkiyê bêyî destûra wan hikûmeta başûr tehdît kir. Malikî diyar kir ku firotina petrolê ya bê destûr wê bibe sedema qutbûna alîkariya ji bo Herêma Kurdistanê. Malikî di heman demê de Rêveberiya Tirkiyê jî hişyar kir. Rêveberiya Başûrê Kurdistanê heftiya borî diyar kirbû ku wan dest bi firotina petrolê ya bi Tirkiyê re kiriye. Li gorî daxuyaniyê Rêveberiya Başûr wê dest bi şandina petrolê bike û di meha sibat û adarê de jî şandina petrolê zêde bike. Ev hewldan rastî nerazîbûna tund a serokwezîrê Iraqê Nûrî el-Malikiyat. Malikî ji ajansa nûçeyan a Reutersê re axfî û got ev binpêkirina destûra bingehîne. Em destûrê nadin Rêveberiya Herêmê û Tirkiyê ji bo vê yekê. Malikî îdia dike ku li ser çavkaniyên enerjiyê yên Iraqê tenê Hukûmeta navendî xwedî erke û got divê Tirkiye têkilî pirsgirêka serweriya Iraqê nebe. Elektrîkî. Di encama qezayê de 4 kes mirin. Li gorî çapemeniya Herêmê dema balafir ketiye li derû dorê gelek mij hebûye. Li Misrê di 14 û 15 mehê de referandûmeke gelê Misrê ji bo qebûlkirin an jî qebûlnekirina destûra bingehîn wê biçin ser sindokan. Alîgirên Mursî li ber zanîngeha Kahîrê kom bûn û banga boykotkirina referandûmê kirin. Li aliyê din Wezîrê Parastinê di heman demê de serfermandarê giştî ya Artêşa Misrê Abdullah El Sîsî digire hatibû hilbijartin. Li Ukraynayê protestoyên li dijî hikûmetê dewam dikin. Li paytext Kievê bi hezaran kes li navenda bajêr li dijî şîdeta polîsan li hev kom bûn. Roja înê Wezîrê Karê Hundir Yêberê ku niha jî serokê muxalefetê ye Yuri Lutsenko li dadgehê rastî êrişa polîsan hatibû û giran birîndar bûbû. Ji bo protestokirina vê bûyerê li navenda paytext Kievê li meydana serxwebûnê bi hezaran alîgirên muxalefet Tamaşavan hêja nûçeya derbarê qeydiya deng û wergera qeydiya deng Ömer Güney me di bültena xwe de dawiya bültena xwe de
bu ara par web kirar libelej ber sebebeke teknik emi venuçe de şirove roje de tevahi bu ara par web kin libeleri nuçe me davibun hatta erdik nekedin bimin feyru kaşiye de ebar başlıyor.